Ev kel demjimêr 12:23 xulek peywendî bi jûra kontrolê hatiye kirin. Kurîdaneka agirî ya perîda bûy, agirê ber bûye cihetekî ku ya diyar e li vê re hemî kerestên zarar û ziyan ev ê gihiştiyê. Yekser ku nêzîktirîn bingeh me li vê re amade kiriye, pêdivî harîkarî bûye. Her wisa sê bingehên me li vê re amade bîne, bingehê Maltayê, bingehê Masîkê û bingehê Girêbasê. Xweşbextane şiyan agirî kontrol bikin. Belê mixabin ve ku nêzîkî 150 milyon dînarê Iraqî zarar û ziyana madî gihişte kelûpelên nav vê dikanê. Xweşbextane zarar û ziyanên madî nebîne. Her bo vê meremî jî lijnek hatiye pêkîna ji layê Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê ku dîvçûn bête kirin, egerê rêdanê bête diyarkirin. Belku ev cihetê agir jê dest pê kirî, jê derê agirî li wê re hin keristêd gelekên ku xweşker nînin bo agirî. Ji ber hindê agir ji wê re peyda bûye, ber hindê lijnek hate pêkînan ku eger bête diyarkirin aya ka eger şortê kare bûye yan jî her egerekê dî bûye, ev lijne di biryarê li ser det û zarar û ziyanên madiyê dirist li lijnê ve nêne diyarkirin.